êrişa Tirkiyeyê ser Efrînê Daişê carekedin bihêz dike. Berdevkê fermandariya giştî ya Yekîniyên Parastina Gelî YPG, Nûrî Mahmûd ji bo dengê Amerîka got, yek ji armancên serekeyên êrişa Tirkiyeyê ser Efrînê ew e got Daişê carekedin bihêz bike. Berdevkê YPG da zanîn got xebatên wan li Efrînê û Dêra Zorê heman şer e. Ya ku em li Efrînê dibînin roja îroj ew e ku cebhakî nû ya Daişê ye. Vê carî bi îstiqlala merkeza Tirkiyeyê de nava civaka navdewletî de û îstiqlala muessesatên Tirkiye bi taybet jî muessesa askerî de li hember civakên herêmê bikar anîne. Ji bo vê tişta li Efrînê dibe cebhakî nû û rengekî nû yê Daişê ye. Di heman demê de Dêre Zor îroj di Efrînê de Daişê Dêre Zorê de di Efrînê de xwe nû dike. Ev ya gerek dike cîhan bizanibe ku Daeş li Efrînê nû dibe. Lê em bi biryarin li hember hemû rengên Daişê şer bikin. Li aliyekî din ji dema destpêkirina êrişa artêşa Tirkiyeyê ser Efrînê careke din li cebheya Dêra Zorê ev çend carin got Daişê ji parastinê derbasî êrişê bûye. Şewremendên hevserokatiya PYD Sîhanok Dîbo dibêje got Daişê yê herî Sûde ji şerê Efrînê wergirtiye. Derbeyên xurt li Daişê ket û nexasim li Dêra Zorê û gihîşt bû merhelekî got me herkes behs dikir merhela piştî Daeş hezirî jê re çêdibûn welakin ev êrîşa henekî fêde gihande Daeş û ew derfeta henekî dîsa jî Daeş xwe re xwe bêtir ciyê xwe û guhartin çêkirin de wekî di heykeliya xwe de jî. Endamê komîta birêvebir ya tev demê Abdiselam Ehmed ji dengê Amerîka re digot şervanên YPG yên got li dijî Daişê li Dêra Zorê şer dikirin hejmarek ji wan û bi taybet yên got bi xwe ji bajarê Efrînê ne vegeriyan bajarê xwe ji bo parastina malbat û bajarê xwe. Rastiyekî jî ev em ne ji dervî vê rastiyê dibêjin hêza îro êrişî Efrînê dike ne cudayî ji Daeş. Serokê Hevbendiya Kurd li Sûriyeyê Mustafa Meşayix dibêje got êrişa artêşa Tirkiyeyê careke din hemû hewledanên aştiyê li Sûrî têk birin. Piştî rejîmê ew rêxistina Daişê têk çû û keta qonaxaka got vêje çareseriyek siyasî jê re bibe mixabin Tirka hat xwest careke dî vê krîzê vegerêne û Daişê xurt bike. Li ser asta gelên herêmê jî got gelek şopîner dibêjin serdirêjahiya şerê li dijî Daişê bawerîk di navbera gelên herêmê û Amerîka hatibû avakirin û xurt bibû. Bêdengiya Amerîka û nezalaliya helwesta wê di barê êrişê dewleta Tirk li ser Efrînê de bi rastî cihê xembariyê bû li kolana Kurdî de nexasim got Amerîka bû pêşengê şerê li dijî terorê li dijî Daişê bi saya şervanên Kurd û Qesedê got di nav cîhanê de deng da. Êrişa ser Efrînê meha xwenî di duan derbas dike û niha bi sedan sivîl piranî zarok hatine kuştin. Kurd dibêjin got şervanên got li dijî Daişê şer kirin û bi ser ketin. Niha li ser destê artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê tola Daişê ji wan tê hîlanîn. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.